Belê temaşevan hêja me vê mijarê bêhtir gengeşe bikin li gel berêz Abdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Mêrsîna Bakurê Kurdistanê li gel min e. Mamoste Abdulbasit dema te baş be. Mamoste Abdulbasit hûn wekû PDKS nerîna we li ser vê belgenameya Desteya Bilind ya Danûstandinan çi ye? Wan îro ew kongreyê ku hevalbend kuştiye şoreşa Sûrî ya ji opozisyona Sûrî lomê çê dibe çavê xelkê û gelê Kurd helbet têde ye. Wek ew ku dide diyarkirin rastî cihê nerazîbûnê ye. Ew belgeya ku pêşkêşî doktora bûye bi navê Riyad Ticar vana tiştekî Kurdî wek hey wek tifaqa di navbera ENKSê û hemahengiya Sûrî de ew tiştekî jê hatiye xwarin. Ji ber vê yekê jî gereka çanda ENKSê rola xwe bilîze bêhtir fişara bike doza gelê Kurd bêne asta ku miletê Kurd bi hêviyê ye ne doza gelê Kurd doza komelatî ye yanî mafê çandî ye. Helbet gelê Kurd wek gelê Kurdistana Sûriye ser xaka xwe dijî wek gel wek hemû pêkhatiye dî gereka ew garantî bibe misoger bibe di belgenameya hicab ku pêşkêşî Dinitora kirî. Rastî ev tişt gereka hevalê me wê nûnerê ENKSê di Îtîlafê gelek rola xwe ya guftûgoya rola xwe ya dîplomasî îşare bikin hemû asta de. Belê Mamoste Abdulbasit hûn wekû PDKSê serkirdeyekî we endam e di Desteya Bilind ya Danûstandinan. Çawa ev belgenameya Desteya Bilind ya Danûstandinan derket bê ku tu taybetmendiyê bide Kurda? Tenê behsa mafê rewşenbîrî û komelayetî tê kirin. Rast e, em jî dan dizanin yanî îro mana me di ENKSê de di hemahengiya Sûrî de ji bo mafê gelê Kurd e. Gerek e em bi rojane hemû bi hev re ser xala bi hev re vana. Bêguman qelsbûnek heye di edaa nûnertiya me ya ENKSê bi tevayî di hemahengiyê de. Gerek e saet bi saet komele hebin, rewşenbîr hebin, şêwirmend hebin, bi hev re çil dere karibin ser asta netewî karibin şêwira hev bikin, ne di asta hizbîtiyê de bixebitin. Bêguman evana diyar kirin û em gerek e bi awakî xurtir xebitîbana jî û ev tiştê ku tê kirin gazinê li gelê Kurd, gerek e em bêjin em hinekî zeîf û lawaz bûn, edaa nûnertiya me 40 cara pêşî jî dema ku Zu'bî nehat guhertin û wekî dî jî rastî jî hûn dizanin îro leytik tê guhertin, Tirkiye derbaskirina wê, Tirkiye derbaskirina Sûriye, opozisyona Sûrî bin bandora Tirkiyeyê de, bin bandora berjewendiyê xwe yê netewî yê erebî de ye. Em dizanin berê Sûriye li berê jî vekiriye, li gelek xeyarat pêşiya Sûriye hene. Ji ber vê yekê jî gereke asta me ya netewî ew bû ya herî bingeha me ku em karibin mafê gelê xwe garantî bikin ku çi komtogoyê de bibe. Ber ku esasê hebûna me, esasê mana me di hemû mehafila de gereke ser asta netewî û ser garantiya gelê Kurd wek mafê gelê Kurdistana Sûriyê. Belê Mamoste Abdulbasit, dema ku Desteya Bilind ya Danûstandinan ev belgename amade kir, gelo li ENKSê venegeriyanîn her dem hevpeymanî dibêje ENKSê nûnerê gelê Kurd e li Sûriyê. Li we venegeriyan dema ku ev belgename nivîsandin. Lê dizanin opozîsyon û zihniyeta opozisyona erebî dibêjin mana Beşar çawa Beşar here, çawa hikûmetî întiqalî veguhist hebe, piştre kongirekî niştimanî çêbe, piştî va tişta em ê xalê pêkhatiya de êmin. Em dibêjin û ez jî dibêjim gereke beriya her tiştî mafê mukewînat û pêkhateyên Sûrî çi Kurd be, çi Suryan be, çi Asûrî be, çi Tirkuman bin, ev hemû bêne misogerkirin û garantî bi belgeya ku pêşkêşî dikin. Evana bin we belgemana dîrokî pêşeroja Sûrî ku hemû jî ser îtîmad bikin da ku pêşeroja Sûrî zelal û ava bibe. Ber vê yekê jî hebbet hebû lê gereke em ser bisekinin, em hemû jî mesela mafê gelê Kurd biparêzin, em nebin dîkor di hemû mehfela de. Yan jî hebûna partiyekê ya ne partiyekê, mesela ne ev e, mesela îro Encûmena Kurdî xwediyê projeya netewî ye, xwediyê federalîzmê ye, xwediyê garantiya mafê gelê Kurd Kurdistana Sûrî ye, gerek e bi roleke aktîf û xurttir û meztir bilîse û evana gelek cara dihat axaftin û gelek cara jî. Ji wa hevalê me ê nûnertiya ENKSê dikirin. Evana cihan da wek xwe lê wek hatiye diyarkirin, wek we diyar jî kir, wek hatiye di ragihandinê de heta niha bi rastî jî tê mixabiniyê ev tiştê ku hatine diyarkirin di belgenameya Hemdî de. Baş e Mamoste Abdulbasit, belgenameyek, belgeyek îmzekirî, wesîqak, di navbera ENKSê û Hevpeymaniyê de hebû. Baş e yanî ev belgenameya Desteya Bilind ya li Londonê çima ne li ser bingeha wê wesîqa di navbera ENKSê û Hevpeymaniyê de bû? Heger em behsa mafê Kurdan bikin. Taban ew wana dixwazin bêjin belgename ya ku di navbera Îlafê de bû û di navbera ENKSê. Ev îro çûna komîta danûstandinê digel Bonî Cinêv û yan jî Londonê evane çar peşê dî jî tê de hene. Ew beşê ku îro îslamî ne, sunnî ne, gelekî şofînî ne, ewana hinekî bandora xwe li wê şandê kir, hinekî rola Îlafê jî hûn dizanin gelek hêz tê de ne, ne hemû kes mafê gelê Kurd wek federalîzm, wek gelê Kurd Kurdistana Sûriyê pejirêne. Helbet xebata nûnertiya me di hundirê Îlafê xebatek zor û zehmet e, lê di heweriya min de ew cihê ku gelê Kurd, mafê gelê Kurd tê de ne garantî be, Bi heweriya me de ti muberir ti xurtbûn hebûna mirov di wê cihî de nîne. Virçûna me ji bonî mafê gelê Kurd û bonî demokrasiyê ji bonî pêşeroja Sûriyeke nû ava bê ew in ya ku em Kurd matorê guhertina avakirina Sûrî bin. Ji ber vê yekê jî ev gerek e em lê vegerin û ser xala bisekin û em baş rola xwe bilîzin li Londonê û çi li Cenêvakê. Belê gelekî spas ji bo berêz Abdulbasit Hemo. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Mêrsîna Bakurê Kurdistanê tu li gel min bû.